Hejmarek ji welatiyên wan gundên ku di navbera Girê Spî û Kobanê de dikevin peywendî bi me re kirine dibêjin rewşa wan gelekî xirab e. Niha welatiyek ji gundê Bexdik ku navê xwe Ehmed Kalî ye ji wê derê mêvanê me ye. Kak Ehmed êvar baş hûn çawa ne rewşa navçeya we çawa ye? Hikûmeta Sûriyê dibêje dûrpêç li Kobanê tune ye. Rewş li cem we çawa ye? Ya baş e Nalîn. Wala rewşa me ne baş e. Divê em dorpêçê de serê 25 roj bûye. Kerebe cem me nîne. Ji ber ku em berê aîdî Girê Spî bûn, ji pişta em aîdî Eyn Îsa kirin. Yanî em ser xeta Eyn Îsa ne. Li Kobanê berî du rojan kehrebe dan, kehrebe li cem we qet nehatiye li gundê we? Na kereba me nîne ji ber ku xeta me ser Eyn Îsa ye. Keblê me li erdê ne yanî. Heya niha hîn deqakê jî cem me nehatiye. Rewşa me ne baş e yanî em zehmetî pir dikişînin yanî. Kehrebe cem me nîne yanî mazot jî nîne hûn bel xeberê we jî jê heye. Mazot jî nîne yanî milet diçe wê hêlê yanî derbasî benzînxana ser amforê bi divê cem Cî hikûmetê lê ema wan bernadin yanî bermîlekî ku dikêkê 200 litre ew jî wan jî bernadin dibêjin hûn çêra dibin vê mazotê. Yanî debara milet zêde zehmet e yanî debara milet nabe yanî zehmet zêde dibe her ku diçe. Yanî hûn çûna mazotê ji kwî derê bikirin û nedane we? Yanî em çûn Kaziya Îdên yanî lê ji vê derkê teqrîben 20 kîlometre bi dûr e. Piştî milet çû hinekî bîdon kirinekê vegeriya li vegerandê yanî wana gotî û çêra vê mazotê dibin hûn dibin ji PKK re yanî. Yanî em medenî ne yanî PKK li vê derkê tune yanî belkî eskerî heye qesedê heye lê ema qesede ne mesela dibê va mazota ji wan re negerek yanî em medenî ne ji me re gerek e ji ber ku em di dorpêçê de ne serê 25 roj bûne em di dorpêçê de ne. Li ser kîjan hacizî ji we re wilo dibêjin kî ne, kîjan grûp in? Grûpê Emşat û Hemzat in, ew na li gundê Goktepe in. Êdî hacizê wan li wê derkê ye. Yanî derveyî wê riyê jî nîne, milet mecbûr dibe ser wê rêya diçewtê. Ji ber wî hawî milet yanî gotî eger hûn carê tên bên em ê gomrigê ji we bistînin. Gomriga bermîlek mazot wê çi ji me bistînin? Em medenî ne, em ne em ji dewletekê naçin bi dewletekê. Ew na qaşo dibêjin em îndîmacê çê dikin. Yanî heta niha yanî ew na mitrokê paşta venekişane. Yanî bûye îtîfaqî elesas çê bûye ku ew na pişta bir biçin piştî Rotko bisekinin yanî biçin ciyê xwe xalê xwe eskerî li Eyn Îsa biçin Raqayê. Ê de heta niha mitrokê paşa me çine. Yanî jiyana me her ku diçe xerab dibe. Aha, yanî ew dibêjin eger carek din hûn hatin li ser bermîla mazotê wê gumrikê bacê ji we bistînin. Rast e, erê erê dibêjin eger hûn car vegerin em ê car bi gumrikê ji we bistînin. Yanî ser bermîla mazot wê çi gumrikê ji me bistînin yanî. Belê. Yanî em bi tira bar nakin. Yanî însanek diçe ya bermîlekî 200 litran dikêşin. Wekî din xwarin derbas dibe hem gundê we hem navçeya Cirnikê ku gundê we jî yek ji gundên wê navçeyê ye. Yanî dukandar dikarin xwarinê bikirin û derbas bikin? Mamoste xwarin derbas nabe. Tenê belkî çend roja keskavî derbas bû yanî em bêjin çend hemil derbas bûn. Piştî wî hawî jî milet yanî dî ku netirsî çêbû yanî. Yekî yanî bi xwe ji yanî ez ê nas dikim ji birayê min re dikana wan hene keskavî diwanî piştî vegeriya li wê derkê li ser ya roj ku hate teslîhkirin 15 milyon pere ji ereba wî hate derxistin piştî 20 kîlometre ew vera dan yanî milet hinkî ditirsê yanî milet dixwaze bîne bes ema tirsî li ser rê pir e ema ne tune yanî. Baş e yanî xelkê dişelihînin pera ji wan distînin barê wan dadixînin. Rast e pere ji wî girtin yanî camêr keskayiyê wanî ye piştî vegeriya pere 15 milyon di ereba wî dabûn 15 milyon ji ereba wî derxistin û birin yanî camêr piştî du saeta çavê wî girê dan me pê re em axivîn ku piştî du saetan ez berra dam hîn dengê wî gil cem me ne yanî dengê wî ji me re dişand çawa ew girtin çend mîtor hatine pêşiya wî yanî ji ber ku emanet ne yanî yanî hikûmat nizane emanetê çêke em jî newêrin em jî em bi xwe em newêrin herine wê derkê yanî em ji ber ku em teslîh bibin em nikarin bên kuştin. Baş e navê wî kesî çi bû kak Ehmed û kengî ev yek rû daye? Îro çar roj bûne çikê wê navê xwe Mihemed Hesen e ew kesekî ji Reqa ye wayî ji me re keska wî diwanî mentiqê camêr hate teslîhkirin yanî. Ji ber wî hawî ew jî nayên. Niha dibe ez newêrim bêm yanî. Dibe ez car belkî min bigirin min bikujin jî. Kurdê Reqa ye ew kes katî ji we re tanî? Ew ne Kurd bû ew Ereb bû. Ew kesê ji me re bidiwanî Ereb bû yanî camêreke Ereb bû yanî bi perê xwe yanî dihat bidifrot lê dema piştî ku teslîh kirin divê nema ez ê nakanim vê mentiqê keska wî bînim. Yanî her ku diçe rewşa mentiqê zêde xerab dibe. Yanî ke yanî rojî tê ka em me çawa bikin. Yanî niha meselen em 40 kîlometre li şerqî Kobanê ne. Nixwaşek li cem me dikeve mazot nîne yanî em yanî zehmetiya ke herî giran re em derbas dibin. Yanî ti kesî bi serê xwe li me re nekirin. Em xerbê Girê Spî 30 kîlometre şerqî Kobanê 40 kîlometre. Yanî ti kesî yanî li banga me nehat nehat nego ev qas alem li vir erke li vê xete yanî ka rewşa wan çawa ne. Yanî ne ji mesela em bêjin hema ji Elamekê ji kesekî bata pirsiya ji milet ka milet rewşa milet çi ye kesî nehat serdana me nekir yanî. Gelek kes li wê navçeyê dijîn eva ku tu behsê dikê. Erê hema tenê ez te re behsa gundê xwe bikim 168 mal li gundê me ne yanî ew her kesî li mala xwe ne yanî ma wê milet kura biçe miletê reqê hat yanî debara milet nebû mecbûr bû çû Kobanê yanî tedî gol li wê derkê hinkî Em bêjin alîkarî tê wê derkê, milet got em biçin wê derkê belkî alîkarî bigê me. Yanî 168 mal yanî ekser yanî bi tekîd yanî vana yana di gunda ê ku em nam di gunda min mesela ez zanim yanî ku viqasa mal di gunda yanî. Ev alîkariyên netewên yekbûyî yê ku derbas bûne ti alîkarî geheştine we? Na heya na tiştek negihîşte me û tu kes nehatiye cem me. Yanî ema aramî çêbe yanî a me ne em ji bo em ji bo alîkarî nabêjin a me aramî çêbe yanî ew dibêjin me îtîfaqî têkirê îndîmacê tiştê îndîmacê ka heya nihan tiştek ji pê nebûye yanî îndîmaca wan ka li kê derkeve kanê hîsara ku ser me rakin li kê derkeve. Av jî li ser we qut kiriye av heye? Zate roja ava me ser kerevê ye, te dî bîra me xesas e ser kerevê dişixule. Dema ku roja ketine Eyn Îsê kehrebe li ser me qut kirin ji wê rojê de av qut e. Yanî milet yanî me kanibû hinek dîmen çêkirin demê milet bi satilan ku kaş dike ya yek taqa xwe vê dixe satilekê ji mala re kêra dike jî yanî av jî qut e. Av jî tune ye. Te doh ji min re got ku şîrê zarokan nemaye te behsa haletekê kir ji min re. Te got yekî çûbû ji bo şîr ji zarokê xwe re bikire nemabû. Qet şîrê zarokan nemaye li gundê we? Rastî wela mamoste heft dikan li gundê me ne. Ez bi xwe jî camêr re ez geriyam şîr nîne. Camêr li Kobanî jî geriyabû şîr tune bû. Şîrê anî ku ji kurkê xwe re baniye kurkê wî emrê wî tenê mehek e. Şîr tune ye. Dibê min li reqê wesandiye min yanî em bêjin elbek wesandiye berê heqê xwe 3000 jî ji min re gotî 60 hezarî de hema ka kî kî jê re bîne kesekî jê re bîne tune. Yanî rê tune ku kes bîne bêgîne ye. Belê. Te got heft dukan li gundê we ne. Ew dukan vala bûne, xwarin tê de maye? Wala mamoste sedî ez te re kanim bi 60% êdina bervedawî dikin yanî tiştê bi difiroşin nema kanin ma kar kê derkevînin yanî her ku diçe her ku xirad diqede nikanin yanî her nikê kê derkevînin ji ber ku xirad neheye Kobanî ku heta biçin ji Kobanî bigirin ku wînin têkin dukanê xwe tiştê ku difiroşin êdina diqede yanî tu darî pir tişta divê tune ye yanî. Behsa talankirina hejmareke malan dikin li gundan. Li gundên we, gundên derdora we talankirin çêbûye? Mamosta têkilî me bi gundê dor me re ne ji ber ku Kelebî teqrîben dorê 20 kîlometre dûrî me ye. Nêzî 20 kîlometre em hinek nase me li wê derkên em bon re diaxivin çûm sorê dikin. Talankirin pir e yanî ez te re bêjim dibêjin tenê dîwar hîştine. Qopî jî hilkişandine. Yanî tişt hanî mala tiştek neyştine. Tiştek hundir mala de neyştine. Her tişt vekirine û jê kirine û birine. Yanî ez te bêjim yanî çawa pir mal hene ar berê dane ke min bi Seydalî Rodî re min xwedî wî li Kobanê dî me bi hev re hînkî em rûniştin got Seydaliya min piştî min vîda wî çêkiriye got piştî wî birokî jî ar berê bidanê ke ji ber ku min vîdo çêkiriye milet newêrê he Vîdoyê mala xwe çêkir, talankirina mala xwe Li kîjan gundî ev talankirin çêbûye û kîjan grûpa çekdar bûye? Li Çelebî çêbûye. Em niha hemsat û hemsat in bi zat li wê derkene. Ji ber ku emnil am li wê derkê tune ye. Yanî hinek kes behsa emnil am dike dibêje emnil am baş in. Me hîn emnil am me nediye. Yanî eceb ka baş in lê ne baş in. Yanî çekdarê li dorê me jî ê hemsat û hemzatan in. Ew na girêdayî hemzatan in. Li gundê Çelebiyê gelek mal talan bûne li gorî xelkê ku peywendiyê bo re dikin. Mamoste her kesî belkî sedî yak dide belkî li malê xwe man hinkî malê wan nehate talankirin lê ema sedî sedî not gor xelk ji me re dibêje sedî not hatî talankirin. Her tiştê wan vekirine birine, her tiştê wan top kirine birine. Rewşa emnî çawa ye kak Ehmed? Yani li devera we hîç topbaran, teqekirin heye? Li devera we Mamoste tu dubare bikî şebeke baş e ez ê ez ê dubare bikim. Rewşa emnî li cem we çawa ye? Yanî teqekirin, topbaran li devera we heye? Baş peywendiya me qut bû li gel mêvanê me Ehmed Kalî ku welatiyek bû ji gundê Bexdik yê Kobanê li gel me bû behsa rewşa navçeya xwe kir ku navçeya wan di navbera Kobanê û Girê Spî de dikeve. Bi taybetî 40 kîlometran dûrî Kobanê ne û 30 kîlometran dûrî Girê Spî ne. Dibêje ti kes heta niha seredana wan nekiriye, ti alîkarî derbasî devera wan nebûye. Gundê wan 168 mal tê de ne. Rewşa wan gelekî xirab e. Heft dukan li wî gundî hene, 60% xwarina tê de nemaye. Şîrê zarokan peyda nabe. Dibêje ku xwarin derbas nabe. Li ser riyan bi taybetî ew dibêje li wan rêbendên ku Emşat û Hemzat lê ne, li ser riyan ew bazirganên ku dixwazin xwarinê jî derbas bikin yan jî sûtemeniyê derbasî navçeya Cirnikê bikin ya di navbera Kobanê û Girê Spî de li ser rêbendan têne rawestandin ji wan re tê gotin ku nabe derbas bibin. Heta ew yek jî got ku hejmarek ji grûpan otomobîl û barhilgira welatiyekî talan kirine perê pê re hemû standine ku wî dixwest sûtemeniyê derbasî wê navçeyê bike û jê re gotine eger careke din hûn bên ew ê bacê li ser bermîla sûtemeniyê ji wan werbigirin. Her wiha wî behsa talankirina gundan jî kir, talankirina malê Kurdan kir bi taybetî li aliyê Çelebiyê got ku tiştek di malan de nehiştine.